Dengê rehmetiyê Îsa Berwarî û Hesen Cizîrî em gudar bikin rehma Xwedê wan be ewana gelek tişt me re hiştin bira ciyê wan cinet be. Belê. Îro matrana çima Wanê. Lemanê Wanê li wê dam. Elî digot rebabê biçine cem matran Îsa la di dêrê dam. Tu vê raba kelek û qawîkê matran û şmergê wê dam. Bêje dilê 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 heylal bi matran û de dilê dilê te matran û de milê milê el matran û. Îro çûme Wanê. De îro min got metrana Wanê bi wê neyê. Elî digot tevra bekele ku qayikê metrana laş me girê neyê. De min got îro min şîne cem metran Îsa lala îro di dêrê me yem. Delîl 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 lo tem lala lo dilo were dino şerê em weler şerê bi metranî em. Wele zî hûn gicî la di beranî li ber birê derext mal êla gêre danî. Metran Îsa navê xwe nav devê min dev qencî li dinya alemê lo her deranî. Were li min û şerê wele şerê zî metranî. Dengê rehmetî Hesen ne? Erê. Min got yani meriv wextê van denga van eka gudar dike meriv zane çi tiştî Kurd ser piya girtine ne Abdullah can. Ya niha ev tişt mesela Hesen Cizrewî ji bo min pir pir muhîm e. Muhîmetiya wî çi ye? Dema ez vî dengî seh dikim ez hes dikim yanî ez Kurdîtiya xwe dihisim. Yanî ez digihîjim wê kaniyê, wê eşqê. Mesela bi taybetî ev strana Ez nexweş im e. Dema dibêje, yanî malbata me giş jê hez dike, lê dema ez nexweş im dibêje, yanî ez dikarim dîn bibim li çola bikevim, zanî? Û helbet ji bo her miletê wisa ne. Yanî dema ku meriv behsa miletekî bike, bêtir muzîka wê Çixwe fîlozofên mezin gotine, Kek Şemdî gotine, muzîkjen qanûnên mileta çê dikin. Yanî ewqa muhîm in. Ev dengbêj û stranbêj dikarin merşika civakekê deynin û em ser bimeşin û em ser serê xwe deynin û em bikaribin xwe bijîn. Li ser wê hebûnê em dikarin xwe ava kin. Heger ku em nikaribin li ser wê hebûnê xwe ava Em nikaribin xwe ava nekin. Em ê nikaribin di dinyayê de jî bin wekî xwe. Tu dê nexwedî mesela nifşê nû hene, Kek Şemdîn, ji ber vê yekê ji van tişta bêpar in, di nav sê çar derya de diçin tên, wek wan nexweşên şîzofrenîk hene. Ji deriyê xwe jî bûne, ji ber ku ev dengê van a, hebûna van a, şibak û pencerên civakekê ne. Ji van jî bûne nikarin li deriyê dî jî bixin. Em bêjin mesela em bêjin gelek kes hene bêyî ku van tişta bizanbin dixwazin xwe li stranên dîn ên miletên din xwe şîrîn bikin. Em bêjin çawa ku yek kurdî nizanbe dixwaze xwe tirkî şîrîn ke erebî şîrîn ke. Heyran ev çênabe. Kesekî ku bikaribe, kesekî ku bikaribe xwe ava ke, rihê xwe ava ke, wê bikaribe rihekî dî jî fêm ke. Yanî ev ev di hemû Olojiyan de wisa ne. Yanî ji ji psîkolojiya miletekî wisa ne heta bigihîje sosyolojiya vê muzîkê. Belê.